Ez geş kirim van gazina gundîno hawar ew sor gula nav sosina gundîno hawar ez geş kirim van gazina gundîno hawar ew sor gula nav sosina gundîno hawar dibêje tu ji min hez nakî gundîno hawar ew ezîza dilê min e berxa min hawar dibêje tu ji min hez nakî gundîno hawar ew ezîza dilê min e berxa min hawar. Her dibînim me'dê wê girî gundîno hawan yar xed yidiyê yan digirî gundîno hawar her dibînim me'dê wê girî gundîno hawar yan xe yidiyê û yan digirî gundîno hawar şîret kê bikîn eqlêm firî gundîno hawar Wê çawa be halê min e berxa min hewar şîret kê bikîn eqlên firî gundîno hewar Wê çawa be halê min e berxa min hewar. Dilo gurçik kaş bi dixwazî gundîno hawra ez bêm kerem bike ger dengazê gundîno hawar dilo gurçik kaş bi dixwazê gundîno hawar ez bêm kerem bike ger dengazê gundîno hawar ne dihêl zirazê û newrazê gundîno hawar min çi bi xwe kir xwelî li min e berxa min hawar ne dihêl zirazê û newdirazê gundîno hawar min çi bi xwe kir xwelî li min e berxa min hawar. Dirazê serî li ser zenda gundîno hawar xwe dipêçim gul ku gula benda gundîno hawar dirazê serî li ser zenda gundîno hawar xwe dipêçim gul ku gula benda gundîno hawar nizanim bû cara çenda gundîno hawar bêje ji te pê ve keskim tune berxa min hawar nizanim bû cara çenda gundîno hawar bêje ji te pê ve keskim tune delalê hawar. Ez dil didimê gelek cara gundîno hawar. Çavêm ji bo wê şiyar e gundîno hawar Ez dil didimê gelek cara gundîno hawar Çavêm ji bo wê şiyar e gundîno hawar Ew ji dilê min re ew bihar e gundîno hawar Dilê min pê disekine Berxa min hawar ew ji dilê min re bihar e Gundîno hawar dilê min pê disekine Hawarê hawar. Roj baş, dem xweş, silavê Xwedê li we be. Qusurê ner wellahî serê min haka kirî biteqiş îşar namazam çima ye. Gava newlo bû ana wilo wilo êşik ah li vir de ye. Û ji wa naşêrim şekir jî min re min re ye û dibêjim piçik kolesterola awa îcabî a erênî yanî ew jî bê min re ye. Ji ku zanim. Ana di vî emrî de yanî tişt miştê biçûk di dûrî we bû Xwedê me ji ve tişa xilas ke yanî pirin ha yanî hay meroj mero tune ye lê pirin. Elhamdulillah dîsin elhamdulillah va dixwedê. Ez benî ev sira niha ev cî ser bîranîna rehmetî Seîd Yûsif bavê Zoro û û Lawîn. Wallah min zanî bû navê keçika wî jî a ji Munîr a bes navê nema tê bîra. Û teban gumana min zarê wî na ji hinek dijî hebûn. A kul hal Xwedê hifza gişa bike û rehma Xwedê li wî bijî û li miriyê we bijî. Hemû çika, hemû wa. Ez îro çi karim ji we re bêjim? Ez ê ez ê bes bi kurtî bêjim. Wextê ez çûbûm hecê. Wextê çûbûm hecê gelek tişt hene ha bes her carê piçkî, her carê piçkî ez dibêjim wê fêdayê hebe. Xwedê ez ne muxamir im ha yanî ez ez çûm Mekkê min got bes ya heça qedand ibra xwe jî hîn çi dibêje birê me re got her Medînê. Ê min kuro tu dibîne ez bi tara me yanî haka û min bi zor xwe de birand. Her Medînê ez keskî nas nakim. Gora min Doktor Behaeddîn dît. Doktor Behaeddîn ew ji Qamişloyê ha. Wan cîran bûn û mervantî jî ekî heye ha. Ew doktora bi wêjevana erebî pê re wêne dêne edeb erebî pê re ye û doktoro li Ummul Qura û zû de ye ha. Zû de li wê derê. Xweyê gûr ştexilê gotê erê emkan heye ji ber ku ez ê bişîncim hevalkî zevalkî nas dikim. Ez vê jî gelek ez wilo hûrgulîya pê ve nakim. Min çû heval dît. Îcar Şêx bû ew ew cemêr ham xurt bû gelkî xurt bû yanî di salê elektronîk xelas kiribûn camia û hatibû ewê ha li Sûriyê ha li Sûriyê xelas bû ku ji Kurdê me Sûriyê ê belkî Qamişlî wan de rabijî ekîd hek ne ji Qamişlî gundê tabiî Qamişlî ê ew hatibû şerîa xelas kir li li Medînê û ku wê sala dawî bû jî ha ku ez qînam kîngê kînga bigim mal manê ez ewê temam bikim. Yani elektronik. Xwedê biwefeqîne. Na na xelas kir jî dûr çûm Qamişlê me ew dît ez nakim va tişta de. Bes min neva ev tiştê han tenê balkêşe hew ha. Ne ji ber xwe ve ha wilo ji seqalî bila ji ber xwe ve dihata wilo. Yani wî jî dixwest xêr na ji xwe xêr na ji xwe re bike. Wek çawa ez dixwazim xêr na ji xwe re ji we re bikim. Îca naka ev ne Qur'ana pîroz dibê la yemessuha illel mutahhirun. Yanî yek gerek destmêj girtibe wî çayê kar dest bidê. Bi rastî jî ez hestê xwe ha ji we ve naşêrêm avaya jî malxerabûnik ha. Ma ne pêxember gotî xeyr umûrê yanî na eysir ha kî jî mesela qadê tiştin hebe wir divê mero at kîja yusr tê de be mero wilo bike. Dî dînê misilmantiyê jî yusr ne dînê wê na usr e. Ya mero dike emrkî mero mesela mala xwe bar dike mero nizam ê kama tê çawa bike yanî xesat insan di emrê min de yanî şekir biware nizam çi ware prostat biware vir di wê de heşî we heşî we her her rivik saet nîv saet bêj saetek ya bê ya birê min ma tu nikare her car dest ad bigir vir di wê de ma bû çi المهم بلا يمسها الا المطهرون بس wîna got bes kek Merwan ez ê ez ji te re fetwakê bidim te tu vê nakare bike. Bes dibê qatê tefsîr be qatê Qur'ana pîroz tefsîr be tu wî çaxî ew dibêje ha ez te nesîhet dikim yanî ku qatê merov bi dest av be hîn xêrayî pirtir e muheqeq. Bes dibêje di vir de got ne bi dest av bijî dikare ji ber got ne nas. Bi hed zatê di kitêbê de ye ne nesê xwe ê pîroz ê Quranê. Dibê ji ber ku tefsîrî tê de ye. Yanî xêrî nesî tê de ye ewa ca ji ji wê çekê derdixe çawa dibêjim. Ji wê gumrikahan derdixe yanî ji wê qedexekirinê derdixe. Ji ber ku ne nes tenê di wê kitêbê de ye tefsîr jî heye. Yanî xelkê fesiran dî ji tê de. Wî çaxê tu ne bi dest mêj bijî, tu ne bi dest av bijî, tu karî Qur'ana bi tefsîr. Mesela tefsîr Celalîn. Û ne mecbûr im dest destmêja xwe bigirim bixwîn. Bes ku hûn destmêj bigirin xêr ay pirtir e helbet. Min serê we êşand. Bibîn xêr û xweşiyê de emanetî Xwedê heta carekê din silav û rêz bi xatirê we. Bibîn xêr û xweşiyê de.